Bismillahirrahmanirrahim. Kıssa Yusuf Peygamber kısmi 8. Birayın Yusuf barên xwe bar kirin ketne rê ku her ne welatê xwe. Wextê gîştin welatê xwe malbatên wan kerwanên xwe bi kêf û bi xweşî pêşwazî kirin. Ehlê Kenanê bi sahayê Yusuf Peygamber ji birçîbûnê ji xelayê xilas bû. Piştî çend mehan dîsa qûtê anî bûn xilas bû. Karar dan ku careka din herine Misrê. Yaqûb Peygamber jî ji kurên xwe re got hûn jî herin. Kurên wî gotin heta ku tu birayê me Binyamîn bi me re neşeynî wezîrê Misrê qût nade me. Ku Binyamîn bi me re newe em nikar nêzîkê wî jî bibin. Yaqûb Peygamber ez ê bi çi awayî bawerî bi we bînim. Piştî Yusuf baweriya min bi we qet nemaye. Ez wî bi we re rê nakim. Birayên Yusuf gotin, bavê me, tu çi ji me dixwazî? Em neçarin, divê em herin ji xwe re zad û zexîre bînin. Ku em neçin, em û zarokên xwe ji birçîbûnê bimirin. Wezîrê Misrê pir bi rehm bû, heqê ku me dabûye jî dîsa xistiye telîsê me. Ji kerema xwe astengî ji bo me dernexe. Yaqûb Peygamber got, nexwe bi navê Xwedê sond bixwin û te'mînat bidine min. Birayên Yusuf te'mînat dan bavê xwe, Yaqûb Peygamber jî şîretên paşîl wan kir, ji kurên xwe re got, di deriyên cuda de bikevine Misrê. Ez nikarim vê we ji tiştê bal Xwedê ve were biparêzim. Hukm û biryar yê Xwedê ye. Tewekkulê Xwedê bikin, xwe bispêrin Xwedê. Piştî van şîretan ketine rê, wextê gîştin Misrê, çawa bavê wan ji wan re gotbû bi wî awayî derbasê Misrê bûn. Lê ev tedbîr wan ji emrê Xwedê nikar bû biparêze. Dema Xwedê tiştekî bixwaze, hemû pêşgirî û tedbîr betal dibin. Wextê ketine huzûra Yusuf, çavên Binyamîn çû ser Yusuf. Xûna Yusuf lê keliya, heyecan û kelecan kete dilê wî. Lê nizanbû ev dilgermî ji ku derê tê. Yusuf Peygamber jî xwe negirt, stêrkên çavê wî hatin xwarê. Hemû serpîhatên wî birêz birêz hatine ber çavê wî. Binyamîn anî ba xwe û bi dizîka jê re got, ez Yusufim. Ew birayê tê ku gur xwaribû. Kalkarê Xwedê binê re çi ecêb e. Min avêtin bîrê ku ji min bifiltin, ku bavê min ji wan zeftir hez bike, lê tu jî dibînî dewr û dewran çawa duwerger e. Her du bira bi hev re giriyan, qudret û rehma Xwedê temaşa kirin, bê hed û bê hesab şikrê Xwedê kirin.